Kadîr Stêra nivîsî, Xweda hinarek e, em parçeyek ji wî. Hinara hundirê min ne quçîn e, li ser min gumlekê spî heye. Bîrhan Keskîn. Berî du mehan nivîskarê diyarnameyê Cemîl Oğuz di bernameya sê deqe li gel Cemîl Oğuz de bal kişandibû ser hin xalên hinarê yên tenduristiyê. Piştê bernameyê min jê re nivîsandibû û li ser hinarê çend gotinên din ji min re gotibûn. Doh bi roj jî em li ser hinarê axivîn. Gote min hinarên herî xweş ên Sêrtê ne. Li herêma Zivzikê. Hinarên Helebçeyê jî xweş in. Gava min gotina wî ya dawî bihîst ez li demên xwe yên borî hay bûm. Ew dîmena ji bîra min nediçû, cardin hatibû bîra min. Zaroktiya min hatibû û xwe li heşê min pêçabû. Di qaseya kamyona me ya zêrî zemanekî de zembîlek henar birayê min ji başûr anîbû. Hebe nebe ew henarên Helebçeyê bûn. Di destê bavê min de henarek çavê wî li min digeriya. Her ku ji şevbihurkekê vedigeriya û kêjan fêkî danîbûna ber, wî îlleh ji min re jî dianî. Li Kadınlar Pazarî henarên zivzikî. Vê şevê bêhtir hay dibim bê ev çend mehê min e li ser henaran çima diponijim. Payîz e. Her payîzê berê Cemîl Oğuz li Kadınlar Pazarî ya Fatîha Stenbolê ye û henarên zivzikê distîne. Ew henarê xwe distîne û deynê wî yê tûreşkan tê bîra min. Min ê jê re tûreşk bişandana lê nebûbû qismet. Rojekî belkî di vegerekê de. Tûreşkên Mêrdînê hetanî ber bi Stenbolê ve belkî rojekî bila anha henarên zivzikê jê re bibin şifa. Min ji bera berê de ji henara hez dikir lê piştê bernameyê bêtir li ser ponijîm. Di wê tarîtiya kampê de diçûm min henar distendin. Herî pir ji hêla rihî ve min xwe baştir hîs dikir. Min wî çendê nivîsandibû bila hemû fêkî ji we re bin lê henar ji min re. Min doh cardin kirîn û vegeriyam heymê. Heym bi qasê kampê ne tarî ye. Bi dilekî xweş min henarek hûr kir û hişê min çû ser têkiliya henar û hunerê. Henara Bextiyar Elî. Berhema Bextiyar Elî henara dawî ya dinyayê hate bîra min û li ser peyamên wê ponijîm. Em mirov xwedî gelek nasnameyan in û pirî caran ev nasnameyên me yên parçe werçe li hemberî hevdu şer dikin. Di vê sala min a koçberiyê de min gelek tişt ferq kirin û ez dikarim bêjim ez ez ê berê me. Her ku em ji nasnameyeke xwe rizgar dibin, ewqasî jî em xwebûna xwe rizgar dikin. Bi rastî jî ev kêlî bi min pir balkêş tê. Xwe wekî henara dawiya dinyayê hîs dikim. Li gorî min ew pirtûk tenê ji lehengekî pêk tê. Hemû lehengên din teyî sîna wî ne an jî kesayeta parçekirî ne. Mîna alegoriya şikefta Platon, her tişt ji dijbera xwe pêk tê. Rastî çi ye, teyîsîn çi ye? Belkî rastiya me teyîsîna me be, legengên romana Henara Dawiya Dinyayê, di navbera desthilatdarî û azadiyê de, li parçebûna xwe dialiqin. Li nasnameyên xwe yên nû hay dibin. Di wê realîzma efsûnî de meriv li hîçiyê diqelibe. Kîjan nasnameya me ye? Ji bo pir bi qedir e. Nasnameya me ya neteweyî an nasnameya me ya kesayetî? Teqez her du hev temam dikin. Lê heger em xwe ji hemû nasnameyên xwe rizgar bikin, wê çaxê wê çi bibe? Li gorî min wê çaxê wê safîtiya me mirovan bêhtir derkeve holê. Rastiyek heye. Rastiyek hey li gorî min di nava dijmintayî de jî dostaniyek veşartî heye. Ji ber ku her tişt girêdayî dijbera xwe ye. Tu tişt mîna dilî û koletiyê jiyanê watedar nakin. Çimkî wê çaxê mirov di şerekî mezin de ye ji bo azadiyê. Rûpel 191 heman çavkanî. Wekî ku ev pasaja romanê jî dibêje, li gor min mirov herî pir di şer de, di zoriyê de xwe nas dike. Koletî tune be wê tu wate azadî jî tune be. Xweda ev gerdûn afirandibe her tişt di nava hevsengiyekî de afirandiye. Berê me li me ye, bi qewimandina bûyeran kesayeta me dibe mîna henera qeşartî. Herî pir mirovên di nava konforê de dijîn, xwe bi pir awayan nas nakin. Lê ya ji bo me hewceyê derketina ji konforê ye. Gava meriv dev ji konforê berdide, meriv xwe datîne ser maseya bijîşkekî û bi her awayî xwe derman dike. Awayên xwe ya baş nas dike, awayên xwe ya nebaş nas dike. Divê bi her awayî xwe qebûl bike. Heger bi her awayî xwe qebûl neke, wê hetanî hetayê şerê li hemberê xwe bidomîne. De ka em car din bên ser henar û hunerê. Ev pirtûka Henera Dawiya Dinyayê tesîrek mezin li ser min dike. Nivîskarê berhema Henera Dawiya Dinyayê Kurd daniye ser wê maseya bijîşkî û wan derman dike. Dermanê me Kurdan li ku ye? Bila ev pirs li vir be. Xwedê û mirov çi rehberekî tije bendewarî ye? Rûpel 83 heman çavkanî. Gava ku gotin tê ser bendewariyê, Godot tê bîra meriv. Ji xwe em mirov henarek tijî bendewarî ne. Em li benda Xweda ne qey. Em li bendê çi ne? Em li bendê roja xwe ne. Çawa ku henarek jiyan û mirinê temsil dike. Em mirov jî tazî hatin û em ê cardin tazî biçin. Lê em ê biçin ku derê? Ev ne diyarî belkî me ditirsîne. Rojekî li dinyê kesek nemîne, ajalek, xaniyek û her wekî din nemîne. Lê bi tenê darek henarê bimaya, wê dixwest ew dara henarê li bendî çi bimaya, belkî li bendî tofana Nuh pêxember bimaya, belkî li bendî xwe bimaya. Belê, di hunerê de motîfa henarê pir xweş cihê xwe dibîne. Peyamên ku ji berhemên derdixim bi min pir balkêş tên. Li ser vê meseleya henarê bi hevalek xwe re jî şexilîm. Ev dinya henarek e û em mirov li bên henarê û em parçe werçe ne. Kûr û dûr diçim. Henarek parçekirî. Hevala li Enqereyê jî ev got. Ev gotina wê pir bala min kişand. Xweda henarek be em mirov parçek jê. Yanî henarek parçekirî. Gava em bibin henarek tam, wê çaxê em ê bigihîjin Xweda jî, Yildiz Toprak jî taş. Ji xwe henera dawiya dinyayê jî kêm zêde belkî dixwaze vê peyamê bide. Erê vê carê mijara min henar bû, îro dîsa ez ê henarekî parçe werçe bikim. Lê em hêdî hêdî nivîsa xwe bi dawî bikin û gotinên xwe yên dawiyê binivîsînin. Mîna berhema Bextiyar Elî fîlmek bi navê Rengê Henarê jî heye. Min alegoriya fîlm û berhema Henera Dawiya Dinyayê pir şiband hevdu. Kodên dizî di vî fîlmê de jî hene. Meriv serê xwe pê re biêşîne, dibîne ku di nava realîzma efsûniyê de rastiyên pir balkêş hene. Fîlmê Rengê Henarê qala helbestvanekî ermen dikir. Mîna legengên Henara Dawiya Dinyayê, legengên bindest hene. Bi hawek alîgorîk qala jiyana helbestvanê ermen Sayat Nova dike. Ji zaroktiya wî hetanî mezinbûna wî guherîna wî di fîlm de heye. Guherîna wî ya hestiyariya wî ye. Li ser xwebûna mirovan fîlmekî pir balkêş e. Yekîtiya Sovyetê bi salan qedexe daniye ser vî fîlmê. Serlegengên fîlmê aktrîsteke gurcî ye. Sofîka Cîûrelî, mîna kesayeta parçekirî bi lehengên cuda cuda mîna henarê rengê xwe dide jiyana jiyana fîlm. Min ev fîlm û henara dawiya dinyayê pir şiband hev. Ev mirov neynikên hev in. Mirov her çiqasî dibêjin em ji hev cuda ne, bi min bi tenê nasnameyek wan heye. Ev jî rêwîtiya me ya heqîqetê ye. Wekî li bin henarê em muhtacê hev in. Derve me hişk bûna qalikê henarê, ruhê me hundirê henarê. Ji libek henarê darek şîn dibe û her ku diçe libên din têne çandin. Darên henaran li gerdûnê belav dibin. Darek li dara din dinêre û dibin neynika hev. Ev mirov jî neynika hev in. Hemû li cihekî tên cem hev. Bi qasî cudabûnên xwe parçeyên me li cihekî kom dibin. Em li wir di hebûna xwedayî de hev temam dikin. Belkî ew a em jê re dibêjin xweda enerjî be. Libên henarê mîna atomên me yên temam dikin. Her atomek me parçe werçe û li cihekî hevdu zeft dikin. Libên henarê zindî atomên me zindî. Her atomek me parçeyeke paşeroja me ye. Em mirov bi hev re encax dikarin zindî bimînin. Taybetmendiya me ya herî mezin hebûna me ya xwedayî ye. Li kêliya li ser henarê ez diçûm û dihatim de Roger Sozdar ji min re lînka albûma Rewşenê Henar şand. Wê çaxê de Hadê anha bi strana Rewşenê FT Hakan Gurbuz em xatirê bixwazin. Jixwe ev stran jî bi mijara min re eleqedar e. Gava şer xilas bibe. Bi vînê, bi şînê, bi ser û ber. Em ên darê xwe deynin. Li başûr, li bakur çarmedor. Ba bê, bahoz bê, berf bê, nadome heta hetayê. Gava dem û dewran bê, bi hemdê xwe ji te re dibê. Heger tu li xwe digerî, rehmanê te tu bi xwe yî. Binêre li nav çavên xwe, bêhesab û bêdestûr, bi safî, bi hêvî, bi dilgeşî, axir zeman, em tev li benda wê rojê, dizanim bêguman em kêm û tazî. Henara dawiya dinyayê Bextiyar Elî Weşanên Avesta 2017.